Ji ekranên Jin TV ev dem û hemû demên we baş bin bînerên hêja bi xelekek nû ji bernameya Dengê Kolanan em li pêşberî we ne. 11 Tîrmeha 2025 an li ser banga Rêber Abdullah Ocalan a 27 Sibatê Koma Aşîtî û Civaka Demokratîk ku ji 30 gerîlayên azadiyê pêk dihat çekê xwe şewitandin û li rex vê yekê jî gelek gavên ji bo ku pêvajoya aşîtiyê bi ser bikeve gelek gav avêtin û tişta ku dikeve li ser milê hem Rêber Abdullah Ocalan hem jî gerîlayên azadiyê pêk anîn. Lê belê heya niha jî dewleta Tirk bêgav e. Heya niha jî ne gav avêtine û ne jî peyamek cidî ango tiştek pratîkî ji bo biserxistina pêvajoyê pêk aniye. Bi taybet di vê xeleka xwe de me berê xwe dayî bajarê Dirbêsiyê. Em ê li vê derê nêrînên jinan bigirin. Ew ji bo vê mijarê çi dibêjin, her wekî din daxwaza wan, helwesta wan çi ne, em ê bi riya vê xeleka xwe li gel we parve bikin. Merheba tu çawa ye? Hela ser çava tabe. Em te nas bikin dest pê ke. Ez Heyfa Elî me ji Dirbêsiyê. Belê ser her du çava Heyfa. Îro em hatine bajarê Dirbêsiyê em mijareke em dixwazin li gel jinan nîqaş bikin. Mijara bi taybet tedî 11 meha Tîrmehê 2025 an Koma Aşîtî û Civaka Demokratîk Gerîlayên Azadiyê çekên xwe şewitandin. Li ser banga Rêber Abdullah Ocalan helbet ji bo pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk. Lê belê heya niha jî ti gav ji aliyê dewleta Tirk ve nehatine avêtin. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Hûn jî wek jinên li Rojavayê Kurdistanê çawa li vê mijarê dinerin? Rastî ji bo em bêjin gava aştî û civaka demokratîk em bêjin serokatî bang kir û ji bo em bêjin ji bo aşîtiyê dê em bêjin dewleta Tirk di vê yekê dewleta Tirk naxwaze aştî çêbibe ji ber em bêjin ev salek di ser re derbas bûye yanî dewleta Tirk vê yekê dixwaze dixwaze qutbûnek di nava gel û serokatî çêbibe û serokatî bang kiriye aştî em bêjin lê vê yekê yanî em dixwazin yanî çiqasî Em bêjin dewleta Tirk yanî wilo bixwaze qutbûnê çê bike lê ev yekê em qebûl nakin. Yanî heya em bêjin heya dawî jî em em tekoşînê dikin, em berxwedanê dikin ku em qutbûn di navbera gel û serokatî de em nahêlin çê bibe. Ji ber banga serokatî banga aşîtiyê ye. Aşîtî dixwaze em bêjin kombûnek çê bibe lê dewleta Tirk hedef û armancê dewleta Tirk ji vê yekê çi ye dixwaze belavbûnê di nava gelê rojhilat em bêjin rojava de çêke lê em vê yekê qebûl nakin. Niha ji bo ku pêvajo bi ser keve dest pê ke. Te dî bang ji aliyê Rêber Abdullah Ocalan ve hat kirin. Ji bo ku bang bi ser keve gelo yanî ango pêvajo bi ser bikeve gelo Rêber Abdullah Ocalan di zindanê de û pêvajo bi ser ketin ev dibe? Yanî em bêjin mafê hêviyê heye. Yanî em bêjin her 25 sala mafê hêviyê heye ku her kes em bêjin di zindanê derkev. Lê ma serokatî 27 sala derbas dike lê mafê hêviyê ji bo serokatî em bêjin tiştek nekir. Em vê yekê jî em jî qebûl nakin. Em dixwazin serokatî azad bibe di nav me de. Rastî em bêjin di navbera çar dîwara di navbera zindanê de û 27 sal derbas dike. Rastî ev jî yanî em bêjin gerek dewleta Tirk baş bizanibe gerek em bêjin mafê hêviyê ji bo serokatî derkeve. Yanî piştî 27 sala derbas dike derbasî 28 dike hîn heta niha serokatî di nav me dijiyan nekir. Em dixwazin azadiya Rêber Apo. Rastî ji bo azadiya Rêber Apo em em dîsa jî em tekoşînê dikin û em berxwedanê dikin heya em bêjin nuqta dawî dixwînin di laşê me de hebe em ê ji dû serokatî venager û em azadiya serokatî dixwazin em dixwazin serokatî di nav me de jiyan bike em yanî em bêjin serokatî di nav me de jiyan bike em nas dikin serokê me di nav me de jiyan dike lê em nas dikin serok serok Apo heye di navbera zindanê de ye 27 sal derbas bûyî rast e em bêjin qutbûn ti cayî di navbera em bêjin di navbera me û serokatî de çênabe lê dîsa jî em dixwazin serokê me azad bibe di nav me de jiyan bike. Hûn ji bo gerîlayên azadiyê çi dibêjin? Gerîlayên azadiyê ên ku ev bêtirî 40 salî ye ked dan, berdêl dan ji bo ku bi rastî jî gelê Kurd mafê xwe bistîne, ji bo doza Kurdî. Îro wan jî gelek gav avêtin ji bo pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk ê ku Rêber Abdullah Ocalan bang kiriye, pêşkêş kiriye. Ew jî gelek gav avêtin. Lê dewleta Tirk bêgav maye hîna jî. Hûn ji bo dewleta Tirk çi dibêjin? Dibê dewleta Tirk çi bike ji bo ku bi rastî pêvajo bi ser bikeve? Yanî rastî ji bo em bêjin gerîlayê serê çiya yanî em bêjin çend saliya xwe derbas dike û em bêjin va salek jî derbas bû ku çekê xwe danîn. Lê ema xwestin em bêjin aştî çêbibe lê ema dewleta Tirk aştiyê naxwaze. Ji ber salek di ser derbas bûye û yanî Dewleta Tirk bêdeng maye, yanî em bêjin xwe ker dike, xwe lal dike ji aliyê em bêjin aliyê PKK'ê de. Lê ema dewleta Tirk dixwaze em bêjin aştiyê naxwaze, naxwaze aştî di navbera me de çêbibe, lê em jî vê yekê qebûl nakin. Herî dawî banga te çi ye li hemû gelê Kurd, li hemû her kesê hezkiriya azadî û aşîtiyê em dibînin li seranserê cîhanê Ji bo Rêber Abdullah Ocalan azadiya fîzîkî ya wî gelek çalakî hene, bang hene, peyam hene ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan. Hûn tu jî ji vê derê dirbêsiyê banga te çi ye ji bo hemû gelan, çi kesê ku li ser fikr û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan kar û xebat dide meşandin, banga te ji bo wan çi ye? Yanî rastî em dixwazin destpêkê em bêjin yekîtiyê me yê kurdî bên avakirin. Rastî ku yekîtiyê me yê kurdî neyên avakirin ku em destpêkê nebin yek em nikarin dawa mafê xwe jî bikin, dawa heqê xwe jî bikin. Rastî em ji vê yekê em dixwazin destpêkê em bibin yek, em bêjin kesê ku li vê deka hazir em bibin yek, piştre em bêjin azadiya Rêber Apo. Yanî a herî pêwîst ji bo me azadiya Rêber Apo, azadiya Rêber Apo ya fîzîkî. Rastî em yanî rojekê di roja de em Rêber Apo di nav xwe de yanî bibînin. Rastî em yanî tiştê ê ku herî girîng ji bo me azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ye. Gelek spas ji bo te min spas dikim. Ser çava spas xweş. Merheba tu çawa ye? Sax bê, baş in. Em we nas bikin? Hemîda Îso. Belê, Serhed û Çava. Niha em dixwazin ji we jî bipirsin. Yazdeh Tîrmeha 2025 an Koma Aşîtî û Civaka Demokratîk Gerîlayên Azadiyê çekê xwe şewitandin li ser banga Rêber Abdullah Ocalan. Niha ev pêvajo bêtirî salek û nîv bi rê ve diçe û çekşewitandin jî vayî dibe salek. Ji bona vê jî wekî jinên li Rojavayê Kurdistanê hûn çawa li vê pêvajoyê dinerin? Gelo gavên ku pêk hatine çi ne? Ev gav baş in ne baş in? Heya ku pêvajo hatî? Ji xwe ev pêvajo pir giring e ji bo gelê Kurd û ji bo gelê Tirk, ji bo hemû gela pêvajoya em bêjin Rêber Apo dest pê kir ev zêdeyî salekê derbas bû. Ji xwe ew ji bo aştî û demokratiyê ye, ji bo navbera gelan em bêjin wekhevî çêbibe, edalet û demokrasiye nav gela çêbibe, ji bo her kes mafê xwe bi dest xîne, wek hevdu em bêjin mafê xwe bigirin. Em dinerin heya ana dewleta Tirk ti gavnî cidî navêtine ji bo vê pêvajoyê. Em dinerin dimatilîne em ji bo Rêber Apo jî ew rîsaleta wî em bêjin rîsaletek pir xuya bû, wadih bû yanî ji her kesî re heqîqeta wê ino ji bo mafê gela, ji bo mafê hemû gela, ji bo ev şer bisekine, em bêjin xwîn bes birje, ji bo her kes bi aramî jiyan bikin di nav van welata de. Yanî pêvajoyeke bi vî rengê hanê gi îro di vê dema hanê de gi Rojhilata Navîn di pir pirsgirêkê gelkî giran derbas dibin, em bêjin alozî û şerê lê çê dibi. Îro gelek em bêjin li ser Rojhilata Navîn pir destê xerab ketinê yê dixwazin gela ji hev bixînin, şera çêkin. Ev jî li gorî em bêjin li gorî berjewendiyê dewletê navnetewî yê. Ne li gorî berjewendiyê gelan yanî. Timî dixwaze şer û pevçûn hebe ji bo aramî çênebe, ji bo aştî çênebe timî alozî hebin. Yanî wextê ku ev gava hanê hat avêtin ji em bêjin hereketa azatiya Kurdistan em bêjin di wê derê de sîlahê xwe şewitandin ji bo gavekê bavêjin ji bo aştiyê. Lê gelek gav jî hatin avêtin piştî wê. Em bêjin nameyê Rêbertî ji bo hemû gela, em bêjin ji bo partiya, ji bo hêza, ji bo hikûmeta, ji bo her kesî nameyê Rêbertî gihaşt destê wan jî. Lê heya niha em dinerin destnî xerab tên hene, timî dixwazin ev pêvajo ner serî, timî dixwazin şer hebe. Ji ber berjewendiyê van hikûmetê desthilatdar tê de heye. Yanî em dûr nexînin dewleta Tirk bêtirî her kesî li hemberî pêvajoya pêvajoya em bêjin îro Rêber Apo dest pê kirî pêvajoya aştiyê bêtir dewleta Tirk li hemberî wê disekine. Rast e belkî rasta rast li hemberî wê nesekiniye ema di hundirê xwe de em bêjin di gavê xwe de Pratîkî pêk bîne. Îro ro li ser riyê erdê tiştek nexuyayî, tiştek pêk nehatî. Her tiştê dewleta Tirk em bêjin dimatilîne, dimatilîne. Heya ana jî ev zêdeyî salekê derbas bûyî ser vê pêvajoyê gaveke biçûk jî dewleta Tirk navêtiyê. Jin bêtir jin aştiyê dixwazin, jin em bêjin Demokrasiyê dixwazin ji ber gi bêtir tade li jinê tê îro di nava hemû gela de gelê Kurd bi taybet bêtir êrîş çêdibin bêtir tade li ser jinê yê lê em jî wek jin em dixwazin ev pêvajo gavnî cidî bên avêtin ji bo wê û aştî çêbivê di nava hemû gela de û em dixwazin her kes wek hev mafê xwe bi dest xînin her kes wek hev Em bêjin di nava dewletekê de. Ji bo ku her kes mafê xwe bistîne, te niha qala gelek tiştan kir, aşîtî, demokrasî, wekhevî, jin mafê xwe bistîne, gelek tişt te qale kir. Bi rastî ev tişt dema ku mirov van dibêje bi rastî tiştekî xweş xeyal dike. Lê li ser rûyê erdê em dibînin ku hîn jî gelek kelem hene, gelek astengî hene li pêşiya gelê Kurd. Lê belê niha ji bo ku ev tiştê te gotine, Werin pêkanîn çi lazim e? Ji bo hem li her dera Kurdistanê, ji bo ku li çar aliyê Kurdistanê gelê Kurd mafê xwe bistîne, aşîtî çêbibe, civaka demokratîk çêbibe, çi lazim e? Yanî tiştê îro lazim e ji bo ev gava hanê em bêjin serkeftinê wê bê destxistin, em bêjin serkeftin çêbibe di nav vê gavê aştiyê de, ji bo wê tekoşîn lazim e, berxwedanî lazim e li hemberî Ev desthilatdara desthilatdariyê îro li ser gelan tê kirin. Bêtir em bêjin her çar perçê Kurdistan gi ji ber gi îro çi alozî û şerê çê dibin em bêjin hedefgirtina wan her çar perçê Kurdistan di nav her çar perçê Kurdistan de şer tê derxistin. Yanî dibêj her çar perçê Kurdistan Kurd rabin û doza mafê xwe bikin, em bêjin doza aştiyê bikin, li dû serokê xwe bin, dû rêberê xwe bin, gi ji ber gi Rêber Apo ev ev gava han avêtiye ne ne bê sebeb e, ji bo aramiya di hundirê vî welatî çêbibe, ji bo Kurda bi gelekî fêde ye. Yanî ji mafê Kurda ye ew jî îro mafê xwe bi dest xînin, ew jî wek her kesî xwedî maf be û em bê. Ma ne divê mafê Kurdan di destûrê de bê mîsogerkirin. Niha li Sûriyê bi vî rengî ye. Gelê Kurd dawa ango ji bo doza ku mafê wan di destûrê de bê nivîsandin tê kirin. Li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê jî eger îro dewleta Tirk ev qanûnê heyî ji nû ve saz neke, ji nû ve ava neke, dê karibe bi rastî civaka demokratîk û aşîtî were avakirin. Yanî ji bo mafê Kurda di destûrê de ji xwe heya niha tekoşîna wê tê kirin. Di hundirê Sûriyê de em bêjin bi taybetî ji ber gi Ev 14 sal şoreşa Sûrî em bêjin nav şer û aloziyê gemtir derbas dibûn. Gerek êrîş em bêjin gelek êrîş li ser gelê me çêbûn. Di vê derê de tiştê îro li ser tê em bêjin karkirin, em bêjin li ser tê meselen tekoşîn berdewam e. Ev ji bo mafê gelê Kurd têkev hundirê destûrê. Mafê jin hundirê destûrê de hebe. Ji ber ku mafê jin wextê ku hebe wê mafê civaka wê jî hebe, mafê kurda jî wê hebe, mafê hemû civaka bi bi mafê jin jî tên girêdan. Di vê de yanî lazim mafê kurda jî wek ê tirka bi dibê di wir de jî ew jî mafê xwe bi dest xînin. Yanî kurd ew jî em bêjin him bi ededê xwe pir in yanî hijmarê wan pir in kurd di hundirê Tirkiyeyê de ye belkî sê qat li tirka heye. Ê çima ne xwedî maf e, çima mafê xwe bi dest naxîn? Yanî wextê mafê Kurda bê xwarin, zaten wê xerabî di wir diçê bibe ji ber gi wekhevî tune, edalet di hundirê dewleta Tirkî di tune ye. Ez ê herî dawî vê ji te bipirsim. Niha ji bo bi serxistina pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk a ku Rêber Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan da destpêkirin, azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan şertekî bingehîn e. Ji bo vê na jî bi taybet ji bo vê gavê jî hîn ti gav nehatine avêtin. Banga te çi ye ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan were mîsogerkirin? Banga min ji destpêkê ji dewletê navnetewî, dewletê bi hiqûqil însan mafê mirova ban dike. Banga min bêtir wek jineke kurd îro. Banga min ji wan re berî her tiştî mafê hêviyê bidin Rêber Apo. Ji ber ku ji 25 sala derbas dibe mafê hêviyê ji her girtiyê re heye. Rêber Apo ev 27 sal jî derbas dibe. Yanî banga me ji Kurda re bêtir ji her çar perçeyê Kurdistan û Kurdê ji derve jî êdî em tiştê ji derve yeqîn nekin, em qebûl nekin. Em êdî li ev 14 sal em di Sûrî di vî aloziyê derbas bûn, em êdî li şoreşa xwe binin. Şoreşa me bi çi rengî bû, bi çi rengî derbas bû. Me heqase şehîd, me heqase birîndar, me heqase tade û zehmetî dî. Êdî giş li em bêjin Li vê pêvajoyê xwedî derkevin û li dû Rêber Apo û karibin ji xwe re tişkî bikin. Em bêjin Kurd wextê yekîtiya me jî çênebe yekîtiya me a herî em bêjin giring e îro. Yekîtî çênebe ji xwe mê belawela bin, hevgirtina me çênebe ji xwe em bêjin welatê me jî wê aramî tê çênebe û em Kurd nagihên ti heqê xwe. Ev li ser me dimîne, li ser Kurda. Banga min ji hemû Kurda re, hemû hêzê me, hemû partiyê me xwe bi yek kin. Gi em karibin vê desthilatdariyê ser xwe rakin, em karibin em jî wek her kesî mafê xwe bi dest xînin. Gelek spas ji bo te, saet xweş. Spas xweş, sağ ol. Merheba te çawa ye? Hele baş e sax be. Navê te bi xêr? Navê min Beyan Dawud ji bajarê Dirbêsiyê. Belê ser her du çava Beyan em dixwazin di gel te jî vê mijarê nîqaş bikin. Niha di 11 tîrmeha 2025an de Koma Aşîtî û Civaka Demokratîk çekê xwe şewitandin. Helbet we jî ev bûyer şopand û zêdetirî salek û nîv e ku Rêber Abdullah Ocalan banga Aşîtî û Civaka Demokratîk kiriye. Niha helbet li gel vê jî pkk xwe fesix kir. Yanî gelek gav hatin avêtin ji aliyê Kurdan ve bi taybet. Lê heya niha dewleta Tirk tiştek nekiriye. Ne cidî nêzî vê pêvajoyê dibe ne jî li ser rûyê erdê tiştekî pêk tîne. Tenê di gotin de maye. Tu jî wekî jinekê li Rojavayê Kurdistanê ji bo vê pêvajoyê, ji bo rewşa ku heya niha pêvajo ango qonaxên ku tê re derbas bûne tu çi dibêjî? Ji xwe ev salek bûyî wek nameya serok a ku çekê xwe dînin. Ji ber serok îro ro silmî dixwaze, merhelet selam dixwaze. Aşitiyê dixwaze, ne bi sîlah û ne bi xwînê bircînê dixwaze, dixwaze demokratiyê li nav gel çêke ki bi bive yanî giş bivin bi silmî herin bi siyasî herin ne bi kuştinê û ne bi xwîn rijandinê. Ji ber vî awî hîn tiştek yanî me gavek avêt ew li şûna xwe wan gerek wan jî himberî me ev gav bavêta ji bo ku me re nas bikira û bi hev re ew jî wek me silmî dixwazin yanî merhelet selam dest pê bikin. Belê, bi nerîna te bê çima dewleta Tirk gava navêjê? Mane ev pêvajo ji bo ne tenê ji bo Tirkiyeyê, ne tenê ji bo Bakurê Kurdistanê jî, ji bo hemû çar aliyên Kurdistanê, ji bo Rojavayê Kurdistanê jî derbasdar e û dê bi rastî jî bandorek mezin bike li vir yanî di her alî de. Çima dewleta Tirk gava navêjê bi nerîna te? Ji bo serok û Kurd ji hev qut bibin. Yanî ji bo nû vay serok got û Kurd wek yanî va a xwe pêk anîn îca derdora wê yanî sekinîn derdora wê ji bo ma ev dewletê hanê giş nabînin giş dibînin heme dewletê dinyayê gişî dibînin nû vay ev îtîfaqî çêbû nû çeka dînin û him him merhele merhele dest pê bikin selam bimeşîn demokratî siyasî herin nû ev dinya û alim û giş nas dikin îro ro ev serok Mafê Kurda bi heq kiriye. Ev 27 salî wî di zindanê de heta niha hîn serok jî yanî wek dawa mafê Kurda dike û dixwaze yanî bê bes xwîn bes tê rijandin. Ji ber vî hawî Tirk tim yanî wek dijminê yanî naxwaze serok û milet bi hevdû ve bê girêdan. Niha te qala gelek tişta kir. Gelo yanî piştî vê yekê, piştî ev gelek gav aliyê Kurdan ve hatin avêtin û dewleta Tirk heya niha wisa maye ne cidî ye li hemberî pêvajoyê. Baweriya we bi dewleta Tirk tê yanî niha? Na, baweriya me pê nayê. Leno me wek nameya serok hat û çekê xwe dîn em ê silmê dest pê bikin. Me gavek avêt ew wan neherikî, hereke ji wan çênebû. Herî dawî bangek te hebe em guhdar bikin. Herî dawî em bên yanî ev 27 salê serok di zindanê de wek dibê heq emel heye yanî gerek ji yanî serokê me em dixwazin serokê me azad bibe nav me de û bi fikr û felsefa Serok Apo îro ro her kes li gelê Kurd jiyan dike di Rojava de her çar perçê Kurdistanê de. Gelek spas ji bo te. Spas. Merheba tu çawa yî? Sax bê spas çawa yî? Baş im spas. Navê te bi xêr? Wîam Mehmûd. Belê ser çava Wîam. Niha tu jî wekî jinek ciwan e hîna. Em dixwazin ji te jî bipirsin helbet tu jî rojava dişopînê. Bûyerên ku diqewimin bi taybet girêdayî doza gelê Kurd tu dişopînê. Yazdeh Tîrmeha 2025 an Koma Aşîtî û Civaka Demokratîk a Gerînayên Azadiyê çekê xwe şewitandin li ser banga Rêber Abdullah Ocalan ji bo aşîtiyê. Niha hîna jî ji aliyê dewleta Tirk ti gav nehatine avêtin. Tu jî vê vê yanî vê pêvajoyê çawa dibînê? Divê çi bê kirin? Pêwîstî bi çi heye ji bo pêvajo bi ser bikeve? Ji xwe yanî her kes zanê Partiya Karkerê Kurdistan pkk ev 47 sal tekoşîn û berxwedaniyê dike. Lê ev heya salek sal û nîvek jî li ser banga Rêber Apo yanî gava a aşîtiyê a sekinandina şer şewtandinan çekan hat kirin. Lê belê gorî wê jî gerîla ew bangawazî pêk anîn. Yanî çekê xwe şewitandin, banga azadiyê kirin, aştiyê kirin, danûstandinê kirin got inu aramiyek çêbibe. û aşîtiyek çêbibe û azadiyek çêbibe ku ji bo ku ev partî jî wek her partiyê ku karibe bi rehetî karekî bike lê ne bi şer û ne bi çekê. Ji ber vê yekê gerîlayê serê çiyan yanî çekê xwe dan bi şewitandin. Niha te got ku çekê xwe şewitandin, xwe fesix kirin û her wekî din. Lê dewleta Tirk tiştek nekir. Ma ne divê dewleta Tirk jî hinek gav bavêtana, meselen guhartina destûrî ya xwe ya dewletê çêkiriba, qanûnên hiqûqî û yasa derxistibana bi taybet azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan pêk hatiba, eva ya heya niha jî tiştek pêk nehatiye. Bi nerîna te bê çima dewleta Tirk giran yanî dimeşe ji bo pêvajoyê ne cidî nêzî pêvajoyê dibe çima? Ji xwe gerek gava we de ew çek hatin şewitandin Ku pkk biryara Rêber Apo pêk anî, himber wê jî dewleta Tirk wan jî gavek bavêtana lê dewleta Tirk wek xwe ma. Gerek yanî serokatî jî hatiba berdan, serokatî fîzîkî hatiba azadkirin lê heya niha dewleta Tirk ti gav navêtiye pêş de wek xwe maye. Ji ber vê yekê ê me jî bengawaziya me ku Rêber Apo bê azadkirin fîzîkî û di nav me jî jiyan bike ku em û Rêberê xwe bi hev re em jiyanek azad bi hev re bijîn. Ji xwe gerek dewleta Tirk yanî destûra xwe destpêkê biguhere. Ji ber vê yeka hanê em jî dixwazin ku dewleta Tirkî vê destûrê biguhere ku îtîrafekê bi gerîlayên serê çiyê bike ku ev gerîlayana ew jî vegerên û ku azad kar bikin di nav civaka xwe de, civaka xwe bi rêxistin bikin, civaka xwe perwerde bikin. Lê heya niha dewleta Tirk ti gav bi pêş navêtiye. Bo girtiyên siyasî gelek girtiyê me di zindaniyê dewleta Tirkî de yî gerek ew jî biryarek derkev ku ev girtiyana ew jî bên azadkirin ku ew jî jiyana xwe wek her kesî wek her mirovî ku jiyana xwe bikin û azadî ji bo çi heb kesê ku di zindanê de û azadî ji bo Rêber Apo jî û em azadiyê dixwazin ku Rêber Apo derkeve ji hepsê ji zindanê ku em jî em û Rêberê xwe bi hev re azad bibin azad yanî jiyanek azad em bi hev re bijîn. Gelek spas ji bo te saet xweş. Spas ji bo we jî ser çavê min. Merheba. Çawa ye? Sağ bê çawa yî? Baş im gelek spas navê te bixêr? Ebîr. Tu ji Dirbêsiyê ye? Eh. Belê. Ebîr niha em dixwazin li gel te jî vê mijarê nîqaş bikin. Bi rastî jî nêrînên jinan girîng e. Nêrîna civakê çawa li vê mijarê dinere girîng e bi rastî jî. Pêvajoya Aşîtî û Civaka Demokratîk ê ku Rêber Abdullah Ocalan da destpêkirin 27 ê Sibatê bêtirî salek û nîv li ser re derbas bû. Niha jî em ber bi 11 Tîrmehê ve ne. 11 Tîrmehê Koma Aşîtî û Civaka Demokratîk çekê xwe şewitandin. Hûn ji bo vê mijare çi dibêjin? Heya niha pêvajoyek alî mayî tenê ji aliyê PKK û Gerîlayên Azadiyê û Rêber Abdullah Ocalan ve gav hatin avêtin lê dewleta Tirk hîn jî ne cidî li gor ji bo pêvajoyê tev nagere ne cidî ye hîna jî. Hûn çawa li vê mijarê dinerin? Nerîna we em dixwazin guhdar bikin. Ji xwe pêvajoya a aştî û selamê a ku gava yekemîn avêt Rêber Apo bû. Rêber Apo PKK fesix kir. Çek hat danîn gerîla, çek şewitandin. Ji bona ku aştî û selam çê bibe gavek giring avêtin ji bona em bêjin gelê Kurd. Ew jî em bêjin bi taybet ji bo projeyê netewa demokratî gavnî giring avêtin. Lê li mixabin li ew civîna ku hat danîn û Bexçelî gelek tişt gotin. Lê li mixabin heta roja îro ti gav dewleta Tirk navêt. Bil'eksî wê gavnî ku davêjin dijî vê aştiyê û selamê ku tê kirin. Yanî em bêjin el erdil waqe di pratîkî de dewleta Tirk ti gav navêtiye lê bil'eksî wê gavnî ku ne ji salhê em bêjin ji gela re ne ji salhê de projeyê netewa demokratî jî ew jî ne ji salhê Ku gelê Sûrî rehet rehet jiyan bikin ew jî gelê Bakur jî wek em bêjin destkeftiyê ku jê qanûniyen destûriyen jê mehrûm manin têkeve dest di. Heta niha ti gav nehatî avêtin. Tevlî wê jî em bêjin gavê ku yekemîn ku bihata avêtin wek dewleta Tirk em bêjin kesê siyasetmedar ku hewqas salê wan di hundirê zindana hatine meşandin li ser wan heta niha Ev girtiyê zindana ê di milê siyasî de hatine girtin heta niha hîn ti efû ji wan re nehatî dan. Em bêjin nehatin berdan. Ev yek jî em bêjin di milê wek Rêber Apo di milê qanûnî de hîn heta niha tecrîd li ser wî heye. Hîn heta niha em bêjin wek fîzîkî ji bona azadiya wî hîn nehatî misogerkirin. Ev jî em bêjin gavek e. Gavinê dinê jî em bêjin wek em bêjin em bêjin wek gerîlayê Serê çiya ku heta niha çek danîn û şewitandin gav neavêtin ji bona aştiyê û selamê lê heta niha ti em bêjin wek talîmat ji dewleta Tirk fermiyet ji dewleta Tirk nehatî kirin û ev kesana li çiyayê azad hewqase salê xwe ji bona siyasetê ji bona projeyê netewa demokratî ji bona hebûna gela ji bona gelê Kurd ji bona maf û hiqûqê wan Li wî çiyayê hanê di ber xwe dan ji bona azadiyê, lê heta niha ti fermiyet ji bona wan nehatî kirin ke ew jî dakevin Bakurê Kurdistanê û rola xwenî di milê siyasî de bilîzin, kar û xebatê xwenî siyasî bikin heşkere, vekirî, ne bi dizî, ne di bin em bêjin zilm û zorê de, ne di bin de bin ku tadel bê li wan kirin û heyî jî bên çavkirin. Heta niha ti fermiyet bi vî rengî nehatî kirin. Ti gav nehatî avêtin ji qîbilî dewleta Tirk. Rêber Apo heta şerê vê dawiyê jî sekina nehişt ku komkujî di nava gela çêbibe, talîmat da. Lê tevî wê jî hîna Rêber Apo di tecrîdê de ye. Hîna çi kesê Rêber Apo dixwaze ku wan bivîne, hevdîtinê bi wan re bike, dewleta Tirk nahêle. Ê kanî ew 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 tîfaqiya ku ji bona aştiyê û selamê Kanî, lê wek gerîla, wek pkk, wek Rêber Apo gav avêtin, lê heta niha dewleta Tirk ti gav navêtiye. Ev jî tê diyarkirin ji me re wek gel, wek gelê Kurd, wek em ê ku îdeolojiya girêdayî bi netewa demokratî ji me re tê xwanêkirin û dewleta Tirk dijî vî tiştî ye. Dewleta Tirk naxwaze aştî û selam çêbibe, naxwaze ev projeyê hanê misoger bibe, naxwaze gavnî ji bona milê siyasî de Ji bona ku gel rehet rehet jiyan bike û bigihê maf û hiqûqê xwe di milê destûrî de, di milê qanûnî de, dewleta Tirk vêya dê di nîşandin ji me re wek gel. Em ê herî dawî banga te jî bigirin bi kurtayî. Niha ji bo gelê Kurd û tevahî dostên Kurdan li cîhanê em dibînin ku her kes di nav çalakiyê de ye û azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan qîr dike li qadan. Çi kesê ku azadîxwaz in, aşîtiyê dixwazin, azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan dixwazin. Tu ji bo wan çi dibêjî, banga te çi ye? Banga me ji hemû ew azadîxwaz ê gelê welatparêz ê gelê ku bi vê dozê re ne, bi vê îdeolojiyê re ne û gelê ku ne bi vê îdeolojiyê jî re ne, gelê ku dilxwaz in ji bona Rêber Apo bangawaziya wan em jî bi bangawaziya wan re ne, em jî li kêleka wan in. Lê tiştê ji wan tê xwestin li diweliyên ew karin dengê xwe bigihînin. Em bêjin wek mehekemê diweliyen bigên mafê hêviyê dengê xwe bigihînin wê derê ino Rêber Apo hewqase 27 salî wî dindirê zindanê dişe ev sed hiqûqê xwe mehrûm mayê çima heta niha bêdeng in? Çima dewletê navnetewî bêdeng in? Çima dewleta Tirk heta niha bêdeng in li hember vê hovetiyê, li hember vê bêexlaqiyê, li hember vê tecrîda Rêber Apo? Çima? Çima heta niha di qanûnê dinyayê de çê nabe kesekî di vî emrê xwe 73 salê xwe hîna heta niha di zindanê de be. Di qanûnê dinyayê de çê nabe. Lê heta dewleta Tirk qanûn jî îxtîlaf kiriye. Em daxwaza me ji wan ke ew jî xwe bigihînin mafê hêviyê, xwe bigihînin munezamatê diweliyên, xwe bigihînin qanûnê diweliyên ji bona ku helwestê xwe bigihînin wir û bê çareserkirin û bê misogerkirin. Saet xweş ji bo te em spas dikin. Spas xweş hele. Temaşevanên hêja wekî ku we jî bi me re guhdarî û temaşe kir. Jinên li bajarê Dirbêsiyê ev yek gotin. Dive ji bo pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk bi ser bikeve destpêkê Rêber Abdullah Ocalan bi awayekî fîzîkî azad bibe û pêvajoyê birêve bibe. Her wekî din jî divê dewleta Tirk destûra xwe yê bingehîn biguhere û qanûnan derxîne hem ji bo gerîlayên azadiyê hem jî ji bo gelê Kurd û mafê wan li Bakurê Kurdistanê û divê girtiyên siyasî jî bêne berdan. Bi vî awayî jî bînerên me em digihêjin dawiya xeleka xwe ya vê heftê. Heya xelekek din bimînin nava xêr û xweşiyê de.